Merheba ji we re gelî guhdar û beşdarê min hêja û delal. Bi xêr û xweşî, bi aramî û bi aşîtî û selametî bimînin. Ez ê îro ji we re çîroka helawê bêjim. Berê helaw gelkî bi qîmet bû. Yekî got keça xwe dabana, qelenê wê standibana, yekî erdekî xwe firotbana, xanîkî xwe firotbana, pêşî diçû helaw dikirî. Derokê yekî got yaw ma ev helaw çiqa xweş e. Lê hevalê wî jê re got ma te xwariya? Got wele min nexwariya lê bavê min digot min dît li Sêrtê yekî dixwar çiqa xweş bû. Min nexwariya lê bavê min digot min dî yekî li Sêrtê helaw dixwariya ma çiqa xweş bû. Ev yek. Dibe jineke koçer hebû li mêj nedikir. Melê gotiye got dehê va li mêj bike ez ê ji te re fîstanekî bikirim. Jinikê got bera bî. Jinikê dehê li mêj kirin ji melê fîstan xwest melê nedayî. Jinikê got mela te neda neda ma min tu jî til mêj te re nedikir. Welah min jî bê destmêj dikir. Zane. A. Veca mesela me îro jî her du meselê me jî wilo na. Bele. De pîreke dî jî hebû Li mêj dikir silav nedida. Li mêj dikir silav nedida. Bê kurê wê gotê goyadê tu li mêj dikî tu çima silavê nakî? Got wî law ma wilko wilko li cem kurê te çi ya? Zane. Ê de baş e de heydê bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û bi silametî bimênin û çi bixwazin Xwedê bidî we înşallah.